Piştî demeke li ser, diniyê firsenda naskirina jîrekî Brezîlyayî yê bi navê Ronaldo de Assis Moreiro dest xist. Bi tîma cîwan ya netewî ra cara yekem di Kupaya Amerîka not û neh de formal xwe kir. Gola ku gava ji kulûbê yedek derket û avêt Venezuelayê hatina futbolvanekî taybet îşaret dikir. Şîrê cîwan yê wê demê aniha lîstikvanê herî berbiçav yê cîhana futbolê ye. Herkes bi kurtasî jê re Ronaldinho dibêjin. Kîjan gavê ku qala Venezuelê dibe ev maç û gola min avî têbîra min. Ji bo kariyera min demekî nayê ji bîrkirinê. Bi destxistina wî şansê carten heyal dikim. Topekê bidinê bila bibe însanê dinyê yê herî dilşa. Maradona dibe ku ew di seviya ji her kesî bilindtir de ye. Pele jî bi kurtî dibe ew cambazekî topê ye. Ji bo Ronaldinhoyê ku pezinên wisa didî di karekî herî dijwar yê dinyê de pir bi lez derketina wî ya qada bilind ne tiştekî şaşmayînê bû. Wekî din di salên 2004-2005 de ji teref FIFA ve hilbijartina wek futbolvanê salê jî ne lêrast hatinek bû. Futbolvanê ku li Brezilyayê navdar bû, paşê derbasî tîma Fransa Paris Saint-Germain bû û aniha li Barcelona formal xwe dike. Ronaldinho de Assis Moreira futbolê dixwe ve dixwe û bîn dike. Her ku kramponên xwe dike pê, tiştekî din îcat dike. Gava top di nav lingê Merîda be divê herî baş bêkar anîn û heta ku mümkün be hûn pir kêm çevtiyan bikin. Bi vê avayî hûn ê maçekî baş bilîzin û ji tîma xwe re bibin alîkar. Di eslê xwe de jê hatîbûna Ronaldinho demeke berî serkeftina Kupaya Amerîka hatibû kifşkirin. Lê tu kesî ew qas texmîn nedikir. Ronaldinho di not û heftan de li Misrê di Kupaya Cîhanê ya di bin temenê hevdan de berbiçav bû. Tîma Grêmio ya herêma Rio Grande Sur ew potansiyela wî ferq kir û di not û heftan de bi vî jîrê cîwan re peymana profesyonel ya ewil îmze kir. Ronaldinhoyê di wê demê de 17 salî bû, careke din li paş xwe nenêrî. Bi vî awayî karyera wî ya ku hîn dawiya wê nexuya bû, dest pê kiribû. Aniha tenê serkeftin ji bo wî dihat nivîsandin. Hevîdarî tim ji bo serkeftinê ne we. Ez jî her tim serkeftinê û dilşadiya gelê Brezilyayê dixwazim. Ew aniha süperstarê Barcelonayê ye. Di 2005 de Şampiyoniya Lîgê ya ewil li wir jiya. Lê ji dema ku formaya netewî ya cara yekem li xwe kir û heta aniha ji bo wî serbilindiya herî mezin bi îdolên zaroktiya xwe re lîstin û ji wan ders girtine. Gava ez zarok bûm min xwe wek Romario his dikir. Lê lîstina bi vî re min qet heyal jî nedikir. Lê her tişt pir bi lez pêş ket. Aniha min ev şans bi dest xistiye û ez pir dilşadim. Ronaldinho kîjan gava ku formaya zer ya Brezilyayê li xwe ke wek tehdîtek potansiyel tê dîtin. Piştî serkeftina xwe ya Kupaya Amerîkayê forma xwe di Kupaya Konfederasyonê de jî baştir kir. Golvanê Brezilyayê Esaha Ortê diyar kir ku ew kare gelek tiştên hîn çêtir jî bike. Ew cihiyê ku berê Pele û Zico lê kar dikirin bû. Şîrê cîwan di maça ewil ya di nav parzemînan de wek futbolvanê turnuvayê hat hilbijartin. Ji Brezilyayê bi hejmara 10 re ji Olimpiyatan heta Kupaya Cîhanê di hemû qadan de tu sînor ji bo serkeftina wî xuya nedikir. Di jê derketinên Sydney 2000 de sê golên ku li hember raqîbên xwe yê ezelî Arjantînê avêt, îspata pêşerojeke müthiş ya Ronaldoyê biçûk bû. Di 2001 de derbasî Atlantîkê bû, ha tîma Paris Saint-Germain ya Fransayê. Di seviya kulübê de ew qas serkeftin tune bû, lê jiyana 2 salan ya li paytaxta Fransa ji bo wî bû sedema gelek tecrübeyan û di dilê alîgiran de hezkirineke pir xweş pêk anî. Di eslê xwe de di salên ewil yên li Ewropayê de serkeftin bi dest xistibû. Lê ev bi tîma Parîsê ra nebû. Ronaldinhoyê ku di formê xwe yê di qada herî bilind debû, Brezilya ji Kupaya Cîhanê 2002 bi xelata şampiyoniyê vegeriya. Bi taybet gola wî ya ku di ser qelevanê İngiliz David Seaman ra ya ji 35 metreyan avêt hêjayî dîtinê bû. O kulübên mezin yên Ewropayê ji bo dema bê de jê îstifade bikin ew xist serê lîsteyên transferên xwe. Ne mümkün bû ku Paris Saint-Germain rê li ber çûyîna wî bigire. Tenê karibû buhayê bonservîsa wî bilind bike û ji xwe werjî kirin. Gelek însan fikirîn ku wê cihê ku Beckham li Manchester United vala hiştiye dagire. Lê ya bi pêşniyara 27 milyon euro ew bi rengên xwe girêda Barcelona bû.
Di kariyera Ronaldinho de bi transfera bi quluba İspanî ya di tirmeha 2003 re rûpeleke nûh vebû. Ji heq daxwaziyên bilind yên quluba Katalan ve hat û di rêya efsanebûyînê de meşiya. Zilamê teknîkê Barcelonayê Frank Rijkaard tenê karibû vî cambazî topê teqdîr bike. Bıya min Ronaldinho lîstikvanê cuda ye. Gava di formê da be gelek tiştên baş dike û alîkariyek mezin dide tîmê. Ji bo avêtina golan pir jîre û ji hevalên xwe yên tîmê ra jî baş asîstên baş kanê bike. Ronaldinho şopa Brezilyên berê xwe li Barcelonayê dilîstin, Everesto, Ronaldo û Romario taqîb dikir. Li ser navê tîma xwe di sezona yekem de 22 caran tor bi hewa xist. Hatina wî ya İspanyayê wek destpêka menûya îstîqrar jêhatiya ku hilmê diçikîne û moza sereke bihata nirxandin. Nîşaneya Kupaya Cîhanê destiyê wî da bû. Stêrkê Brezilyayê di 2003 da berî ku ling bavêja Barcelonayê coşeke mezin bi alîgiran dabû jiyan. Lê texmîna ku wê ji daxwazan jî zêdetir derkeve zor bû. Di navîna sezonê de jêhatîbûna Ronaldinho ya cuda pir eşkere derketibû holê. Di tîma bi stêrkên tije de jî ew li cihekî cuda disekine. Di dawiya 2004 de him di qeda tîma netewî him jî diya qulubê da pir pêş veket. Rooney serkeftinên herî mezin yê ku futbolvanek karibe bi dest xîne ji zû ve jiya bû. Ronaldinhoyê ku têyerî Henryê Fransayê Arsenalê û Andrei Shevchenkoyê golvanê Milanê li paş ve hiştibû, ji teref FIFA wek futbolvanê salê hat hilbijartin. Ew ji bo futbolvanê 24 salî demeke taybet bû. Lewra bi vî awayî hilbijartina wî ya wek futbolvanê herî hêjayê cîhanê hatibû morkirin. Êdî ew jî wek Zidane, Figo û hemwelatiyê xwe Ronaldo wek ostayê karê xwe dihat dîtin. Ronaldinho bi derbekê bû navenda balderiya cîhanê bi serkeftinên xwe yên cîhana futbolê heyalên hemû zilamên teknîk xemiland. Fesadiyên transferê jî her ku diçû pirtir dibûn. Şêrê cîhanê Chelsea ji bo wî pêşniyara 16 milyon pound kir. Barcelonaya ku ev yek dît xwest bi stêrkê xwe re peymana xwe heta 2004 dirêj bike. Lê Ronaldinho tenê ji bo 2 salan bi tîma xwe re bi xebite qebûl kir. Êdî ew bi yekê din yê ji Amerîkaya Başûr bi Maradona re dihat qiyas kirin. Di destpêkê de ji bo pêsîn dayînê ez spas dikim. Her car ez ji bo ku şopa lîstikvarên mezin diherim xebitîm. Ez ji pêşketina xwe heta îro razî me û dixwazim ku him pêş veherim. Hin ez civanim û gelek tiştên ku ez hîn bibim hene. Lê ez bawerim ku ez di rêya rastê de me. Ez ê meşa xwe ya di şopê lîstikvanên mezin û îdolên xwe de bidomînim. Estou muito feliz com esse caminho que venho traçando, mas eu quero ir muito mais longe e continuar seguindo os passos dos meus grandes ídolos e dos grandes jogadores. Daxwaziya wî ya sereke qedandina karê xwe yê lê No Campê bû. Di sezona 2004-2005 da bi jîrbûna xwe bi tena serê xwe tîma xwe hilgirt ser pişta xwe. Di derketina Barcelona ya di La Liga de roleke mezin lîst û piştî 6 salan tîma xwe derxist qada şampiyoniyê. Bi Brezilya re Kupaya Konfederasyonê ya serkeftî lîst. O piştî dawiya sala 2002 ji teref FIFA li pê hev cara duyem wek futbolvanê salê hat hilbijartin. Ji Frank Lampardê di rêza duyem yê di tîma Chelsea da 3 qat zêdetir rayistendibû. Ronaldinho li gel vê serkeftina xwe xelatên li Ewropayê futbolvanê salê, golvanê Liga Şampiyonan û komeleya futbolvanên profesyonel jî bi dest xist. Êdî tu serkeftinên ku Ronaldinho bi dest nexistibû nemabû. Lê wî bi taybet serkeftina tîma xwe bi nirxtir didît. Ez ji bo ku heta ez li vir bim, şopekê li paş xwe bihêlim hatim vê derê. Dixwazim ku herkes wek futbolvanekî pir baş bêbîranîn. Anha di vî babetê de serkeftî tem hesibandin û dixwazim ku wîsa bidomînim.
فکرم کو از خالاتم به دست خنم و امضای خوب باوجم بنه دمکی سرکفتی. سرکفتنا بارسلونا جی زیده درج ناجود. شهر اسپانیا دوی سزونه دا روانشا ماچا کو سالا بره لهمبر چلسی وندا کربو ستند او دو ماچا دویم در چلسی لدر وی لیگا شامپیونان هیشت. پاشه بارسلونا به سروکاتیا ریکارد دریا خدا مشیا لپاریس فینالیست و آرسنالی به سکور که 2-1 تکبر. تیوی کد فینال دا گل ناویت جی رونالدینهو جاردن وک لیستیفان هری هجا یه لیگا شامپیونان هاتل بجاردن. برزیلی کو سزون جی به 26 گولن کو استاتستیکا هری باش یا کاریرا وی بو گرد تیما خو جارکدن کر شامپیونی لا لیگای. گاوا کوپا جیهان الاسو بردرکتینه بو هین زیده جی ندهات خواستن. برزیلیا بر به آلمانیا درکت بوره وک هر دم جاردن فاوری بو. هم شامپیون داوین بو هم جی فوتبالوان هری باش یه روزگیران د قادرویا ویدا بو. تیوی کو قادرویا کویا پر به هز هبو جی برزیلیا با اوای کی باش دست کوپا جیهان 2006 نکرد. سدم اوی کی یا اساس او بو کو رونالدینیو نه د فرم ده بو. فوتبالوان استیک د 5 ماچن برزیلیا ین کوته د لیست جی گل ناوید. گاوا فرانسا د فینال چارک تب سکورا 1-0 برزیلیا تکبر باش نه لیست بو. ولید هیسیرن چاوان وک باران ادباریان دوی برده لاویا به هاته داین. او رفش بو سدم کو دیرکتور تکنیک کارلوس آلبرتو پریرا جکار به آویتن او نافداری رونالدینیو یا نونتویجی کمتر کرد. لیجخواه وی خواه وک فوتبالوانه کی ده ریا پیشکتین اداده دید. هنگلک عالیه من ین کو از پیش خینم هنه. فوتبالوانه کی جیوانم. لبرا آرمانجا منا سرکی پیش و خستنا منه. جفورما خویا آنها رازی مه. لجبر کو از زانم از کانه بم هن پیش کویم خبات ده دومینم. دوی ده هر وارد از باش بم. لیسکا خویا پیش خینم او تی کویم دیروکا فوتبولی. دمها 11 یا 2006 دا رونالدینیو لسر ناو بارسلونا گولا خویا پنجمین آورد و جاردن بو بربچاو جیهان فوتبوله. هجوموان صحیا ناوین درکت تورا دولتین یکرتی و مکسیکای. جبو کو برزیلیا د فینال شامپیونیا قلوبین جیهان دا بلیزه آلیکار یک مزن کرد. تیماوی د فینال دا لهمبر قلوب برزیلیا انترناسیوناله جسحب سکور 1-0 تک چوی وقتیه و پیروزباهی تیم رقیب وی یه ابدی براستیجی رونالدینیو پر خمگین کرد. لهک چوا بجی او جاردن لقادا هری بلند یا فوتبولا جیهانه بو حتی لدورا الکترونیک جی. رونالدینهو ایدی لحمو مالن جیهانه دبو میوان. رونالدینهو لپی هف جارا دویم خلاتا فیفا یا فوتبالوان ساله یه پروفیسیونل ستند. اف جبو من روژن پر خوشن. من سازونه کی پر باش درباز کرد و تیما خورا گلک سرکفتم به دست خست. من بخوشی گلک خلات ستن. سازونه کی به فرم من درباز کرد و جبر کد دوی سویه دامه پر دل شاده. سویا کو گهشت بیه پر هجا بو. رونالدینیو د ریزا فوتبالوان ساله یا فیفا ده بو یسیم. وک فوتبالوان کی لدور تمن 30 سالان هجمارا سرکفتین د قاریرا خدا پرتر دکر. د 3 سالن دسپیک یین درکتبو قادا ناونتوی د حمو خلاتین کو فوتبالوان کاربه بستینه یک بی یک ستند بو. جهیلا هاتین سپانسوری جی دیوید بکم انگلیز لپاش پاهشت بو او فوتبالوان هری پر قزنش دکر او بو. بارسلونا جی با آلیکاری استرک برزیلی جاره کردن لقادا هری بلند یاد لا لیگای ده جهتستند. جبو و دمه لی جیهان فوتبولی ناوکی مزنتر جی رونالدینیو تونه بو او بگنگشی بجی جوی جیرتر تو کس خویا ندکر لعسمان جیره تو سینور تونه بو. جیربونا رونالدینیو یا فوتبولی گاوا دروژن دسپیک دا درکت کوچه برزیلیای اشکره بو. آنترنوری وی یه اول رونالدو الیه سانتوس وان روژن وک ایرو ببیرتینه. روزه کی لاوه مهات ماله و گوت کو به تاخه به زاروکه که 8 سال را هفدو ناز کرنه. فوتبولا زاروکه که 8 ساله باندوره کی مزن لیکره بو. من جی پرسی چما؟ گوت بابو اف به من جدا هات. تیبرتی خسر پیر رهنه. ام هینجی خودی شانس تماشه اوینن. او جیتنه به فوتبولا خویا تعلقه او کلجانی زیده دیگه نامینه. به استایی خویا خزایی اوینداری خویا فوتبال او جنتیلمن بونا خو وجی جهان فوتبال جپر حیران دهله او ناو خود ده پیواندن. پورت کاریزماتیک هلمدچکینه پر جیره فوتبالوان جهان یه هری باشه. اف فوتبالوان وک رونالدینیو تزانین جان هاوا افسانه کی فوتبالیه.
Di hemû tiştên di jiyana min de helekî baş û helekî xerab heye. Lê ez her dem yên baş derdixim pêş. Terza min jî ev e. Her dem dilşadim. Pir başim û balbata min jî wisa ye. Ya din ez karê ku herî pir jê hez dikim pêk tînim. Yanê futbolê dilîzim. Klasekî di çinê derketiye Hristo Stoykovê. Stoykov li çeseke Sofya dest bi jiyana xwe ya futbolê kiriye. Berî ku di notî da bi buhayî 4,5 milyon transferê Barcelonayê bibe li welatê xwe kesekî yekane bû. Ev buhayê bonservîsê li vî welatê Ewropaya Rojhilat ne zef dike. Divê hûn valahiyên wisa nedin futbolvanekî wekî Stoykov. Stêrkê Bulgar seranserî 4 salan bi leza xwe ya derveyê rêzê bi şûtên xwe yên bi dervekî û bi piskoriya xwe ya frîkîkan ve di dilê alîgirên nov kampê da cihekî mezin stem. Hîn di sezona yekem de diyar kir ku êrişeke Barcelonayê ya din. Toklecem Stoykov ve qelê tam li hember xwe dibîne. Stoykov gola tîma xwe ya ewil avêt. Ji futbolvanê Bulgar me lêxistinek muhteşem temaşe kir. Sezona notu dido notu sisiyan ve kopyek ya berê bû. Futbolvanê Bulgar ve derbê 20 caran tor bi hewa xist û Barcelona cardin bû Şampiyonê Lîgê. Stoykov di vê demê de di qeda herî bilind ya forma xwe de bû. Piştî Marco van Basten di rêza duyem de wek futbolvanê salê hat hilbijartin. Lê zawiya nayê zeftê lêxistinên wî yên golê yên ji nûşka ve û karakterê wî yê tewkeşer careke din pir hat ecibandin. Serkeftinên Barcelonayê di sezona din de jî dom kir. Stoykov bi hevalên xwe yên jîr yên tîmê ra li pê hev şampiyoniya sêyem jiya. Futbolvanê Bulgar bi 16 golên ku avêt bû di vê serkeftinê de xwediyê pareke mezin bû. Lîstikvanê Baskan yê êrişkar di 87 da gava cara yekem formaya tîma netewî li xwe kir jî hêza muhîm bû. Di Kupaya Cîhanê ya notu çaran da di karyera xwe ya tîma netewî da derket qada herî bilind. Di maçên grûbê de 3 gol avêt. Li hember Meksika lîskek pir müthiş da temaşe kirin. O Bulgaristan li hember Almanya finala çarîk lîst. Lêxistinek muhteşem o gol hat. Stoykov dibe ku careke din leza xwe rê bide şûteke din ya muhteşem. Ji Hristo Stoykov goleke klasîk ya kontratak. Serkeftina li hember Almanya ya bi skora 2-1 cîhan hejandı bû. Gola tîma xwe ya ewil Stoykov avêt bû. Hema bi tena serê xwe tîma xwe li hember İtalya derxistibû finala nêvî. Lê xewna Bulgaristanê li vir bi dawî hat. Stoykovê ku 6 gol avêt bû xelata krampona zêrîn ya futbolvanê herî golvan yê turnuvayê stand. Wekî din jî berserkeftinên wî yên ji bo kulûb û welatê xwe jî li Ewropayê wek futbolvanekî Bulgar cara yekem futbolvanê salê hat hilbijartin û xelata topa zêrîn stand. Li hêladin di notu çaran de di rêza futbolvanê salê ya FIFA de piştî Romario bûye duyem. Piştî Kupaya Cîhanê Stoykov li kulûba xwe vegeriya. Li Barcelona 27 caran forma li xwe kir û 9 gol avêt. Tîma herî müthiş ya demê bûn û li pê hev cara çarem şampiyonî bi dest xistin. Lê ji bo kêfperestê Bulgar her tişt di rêda nediçû. Ji ber pirsgirêkên dîsîplînê pir caran li derveyî tîma İspanî dima. Ji ber vê yekê piştî 4 sezonên serkeftî bi buhayî 15 milyonan transferê parma bû. Futbolvanê Bulgar li kulûba İtalyayê demeke serkeftî derbas nekir û di sezoneke ku formayê Parma li xwe kir de tenê 5 gol avêt. Rojen Stoykov yên xemgînî bi vegera Barcelona ya bi buhayî 3 milyon dolar ve bi dawî hat. 2 salên din jî li Nou Campê forma li xwe kir, lê Stoykov di vê demê de bi tu awayî wek berê form negir. Tevî ku jêhatîbûna xwe ya li sahê jî her dem bê huzûr. Bulgaristanê heyal dikir ku wê li Fransa notu 8 serkeftina xwe ya 4 sal berê dubare bike. Lê etaba grûbê jî derbas nekirin û têk çû. Karyera Stoykov ya di tîma netewî de jî êdî li ber dawiyê bû. Saleke din li hember İngilistanê de Şampiyoniya Ewropa'da cara dawîn forma li xwe kir. O cardin mohra xwe li maçê xist.
Lêxistina serbest ya bilingêwiyê muhteşemiyê çepê ve Georgi Markov gol avêt. Piştî 37 gol û 84 maçên di 17 salan da Hristo Stoichkov formayê tîma netewî derdixist. Stoichkov êdî hatibû dawiya kariyera xwe ya futbolê. Kluba Erebistanê Suudî El Nasir futbolvanê Bulgar kirêkir. Di Kupaya Serkeftiyan Kupaya Asya'da bu gola ku avêt vê tîma xwe derxistqa da serkeftinê. Futbolvanê 33 salî paşê derbasî dewletên yekirtî bû. Li wir jî 2 salan forma li xwe kir. Stoichkov yek ji futbolvanê navdar yê ku ji bo popülarîteya futbolê girtur bike hatibû anîn bû. Rojên wî yên bi serkeftinan tije êdî li paş ve mabû. Lê cardin jî mohra xwe li her maça ku tê da dilîst dixist. Yên ku Stoichkov temaşe kirinin, wê wî her dem wek yekî ku qet serî dananîne bi bîr bîne. Futbolvanê Bulgar qet şik tê de tune ku yek ji jîrîkên karim ve kelecaniyê gur bike yê vê lîstikê bû.